Roj baş temaşevanê hêja, em di bernameya Kurdî hîn dibim de dîsa li pêşberî we ne. Belê temaşevanê hêja di dersa derbasbûyî de em li ser cînavên Kurdî sekinîbûn. Em ê îro jî ji wê mijarê berdewam bikin. Di vê dersa xwe de jî înşallah em ê cînavan xilas bikin. Heval hûn jî bi xêr hatin. Nav xêr. Çawa ne? Baş in, hûn çawa ne? Baş im, Xwedê ji we razî be. Me di dersa dî de me got em li ser cînavan sekinîn, tenî me hinekî em li ser wan sekinîn lê me xilas nekirin, qismek ji wan me me dît, ew ê dîje me îro em ê înşallah xilas bikin. Belê, mijara me, me got di kurdî de, di kurdî de cînav. Me berê niha gotibû, em em dixwazin dîsa binivîsin, cînav, me got bi tirkî zamîr. Cînav zamîr. Belê me got ev peyv cihê nava digirin di nav hevokê de, di em bêjin di zimên de cihê kelîmeyan digirin. Yanî ji dêla ji bedêla ku em navê tiştekî bêjin em va cînava bi kar tînin. Weke me got çi? Weke bê ez ji Ehmed hez dikim, ji dêla em bêjin çi? Ez ji wî hez dikim. Li vê derê ew peyva wî em dibêjin cînav e yanî cihê wê digirê. Yan jî em dibêjin wî bîne. Yanî em nabêjin kursî bêne an qelemê bîne, em bê wî bîne an wê bîne. Me got ev nake, cînav in. Em dixwazin cînavê sereke an jî cînavê hinek malûmet kurdî de biçikî hê gramer tam nerûniştiye zimanê kurdî de gramerayê em karin bêjin 100% nerûniştiye hinekî cudatî di nav nivîskara de hene. Ji ber wê yekê navê cînava jî an jî em bêjin curê we, çeşîtê we hinekî cuda hatine ji hev veqetandin. Ji ber wê yekê piçikî belkî ferqîtî bikeve nava de. Mesela hineka gotine cînavên kesane an jî cînavên kesîn an jî cînavên kirde gotine. Ji bo çi? Ji bo bi tirkî dibêjin şahis zamîrî. Ne, tirkî dibêjin kişî an şahis zamîrî, di kurdî de jî dibêjin çi? Cînavên kirde em bêjin. Cînavên kirde. Belê. Cînavên kirde çi ne? Me got bi tirkî. Em ê jî binivîsin. Em ê kirde binivîsin. Me wê dî nivîsîn. Kirde. Tirkî dibêjin özne. Belê. Me got bi tirkî dibêjin özne, bi kurdî dibêjin kirde. Yanî ev cînav çêtir weke kirdeyê têne bikaranîn. Ez dixwazim wan cînava pê jî binivîsim. Me got çi? Bêjin ez, tu, ew, em, hûn û dîsa ew. Tenê cana tê dibêje ewan, em ser vê hinek sekinî bûn. Ez dixwazim bi lêkerekî vana kem bikişînim. Em dibêjin çi? Em dibêjin ez Rûniştim mesela. Rûniştim. Ez rûniştim. Tu rûniştî. Ew rûnişt. Em rûniştin. Hûn rûniştin. Dibêjin ew rûniştin. Belê carna jê hinek dibêjin di kurdî de ew yanî tirkî dibêjin o ve onlar yanî her dik bi kurdî dibêjin ew dibêjin ev çawa ye xeletiyek e. Di kurdî de ku ew bê ew rûnişt yekî tenê ye lê wextê ku me got ew rûniştin ew piranê ye. Gelek in yanî ne wê. Yanî em ji lêkerê piraniya wê belî dikin. Yanî em li herêmna dîsa dibêjin ewan yanî zêde dikin, piranê dikin ema piranî dibêjin ew. Belê. Û ji xeynî ve min got cînavê dî hene di kurdî de. Ew jî di çavkaniya de bi hinek navê cuda hatine binavkirin. Hineka gotine cînavên xwedîtî, hinekan gotine cînavên temamker. Hinê bilê dîsê navê wan hene. Em ê di nav peyvan de, di nav hevokê de çêtir wan fêm bikin. Belê me got çi? Cînavên Cînavên temamker. Belê temamker dibêjin çi? Temamker dibêjin tümleç. Bi tirkî tümleç. Malûme di hevokê de. Hinek unsûr hene, em dibêjin kirde û temam kir. Yanî bi tirkî dibêjin özne, yüklem. Di tirkî de û di tirkî de zehf nayêne guhertin, lê belê di kurdî de ev nakê cî nef têne guhertin. Em ê wa mînaka bidin. Mesela me got ji dêla bêjin ez, em dibêjin çi? Em dibêjin min. Ne weye? Em dibêjin min. Ji dêla tu em dibêjin te. Ji bedêla ew em dibêjin çi? Wî. Wî an wê. Belê di şeklê vê hene. Li gor nêr û mê tê guhertin. Em dibêjin wî an jî wê. Dûv re ji dêla em em dibêjin çi? Em dibêjin me. Ji dêla hûn em dibêjin we. Dûv re ji dêla ew em dibêjin wan. Bi piranî em dibêjin wan. Hinek dibêjin ewan lê wan çêtir tê bikaranîne wê. Belê ev nakê di nav hevokê de piçekî cudatir têne bikaranî. Yanî ji ji ez tu wan. Belê Hesen tê tiştekî pirsî. Tê tiştek pirse yanî di hevokê de va temamkerane çawa tê fêm fêmkirin? Ya jî lêkerê wê diguhere ya an na? Belê ez mînakekî bidim. Mesela em dibêjin çi? Em dibêjin ez çûm. Li vê derê ya ku kar dike kî ye? Ez. Ez. Ne weye. Yani li vê derê ez aktîf e. Bi tirkî jî dibêjin çi? Dibêjin ev özne ye. Yani me got çi? Me got kirde. Ne weye. Lê belê wî û wê û te û min çêtir pasîf dibin di nav hevokê de. Mesela em dibêjin çi? Ez ji wî hez dikim. Yanî li vê derê wî çawa çêbû em dibêjin ya temamker yanî tumlece ev nake li vê derê pasîf bû. Yani li vê derê ez dîsa aktîf e lê belê wî an jî wê pasîf e. Yanî tumlec ferqa wê û ji kirdê ev e. Yanî mesela ez nabêjim ez ji hez ji ew dikim em nabêjin. Yanî li vê derê ev ew ji ber ku çêtir weke kirde tê bikaranîn em nabêjin ez hez ji ew dikim Em dibêjin em ji wî hez dikin yan jî ez hez ji wî dikim. Ferqa we fêm kir. Yani li vê derê ev çêtir pasîf têne bikaranîn. Ê mamosta ew xwe heye. Kirda wê heye. Kirdê wa jî hene xebera Kirda wê heye. Di zamanê dema borî dem çêtir bikar tê. Pasîf e ne pasîf e ku ew aktîf e ew vê derê li vir atî aktîf na li vir pasîf e. Li vir pasîf e ev aktîf e. Ez ji wî hez dikim. Kî hez dikê ez hez dikim ne weye. Ê ku kar dikê ez im. Ê kirda xwe heye mamoste? Kîjan kirda xwe tu nase tu wê wê demê tu heqlî. Kirde ne ev Ez e zaten. Kirde. Kirda wî ev e. Belê. Ez. Kirde. Wî kîjan e? Wî tumlec yan jî me got çi tamam kir. Ê va hev vê demê va hevoka dibe pasîf. Erê ev di nav hevokê de wî pasîf e û ez aktîf im. Belê. Belê. Mesela em bêjin çi? Mesela dibê min lingê wî şikand. Lingê wî kîjan aktîf e? Ez aktîf im. Lingê wî şikand. Yê ku lingê şikestî ew pasîf e. Newê mesela dibê ez çûm. Li vê dir kî aktîf e? Ez aktîf im. Li vir jî ku te got ez ji wî hez dikim an jî ez ji wê hez dikim te aktîfî ew pasîf e. Lê belê dernade ev jî aktîf dibin, ev jî aktîf dibin de piranî di dema kevin de. Mesela dibêjin çi? Min got. Ji bo wî dema borî. Em dibêjin li vê derê min bû çi? Bi rastî ew jî weke kirdê hat bikaranî. Belê. Ne weye? Belê. Em em bû şeklî jî karin. Mamoste tiştekî didike pirsim. Vê demê va temam kerana va dema ku tê bikaranîn. Lêkerê vê dibe borî. Dema borî çêtir bikaranî têne bikaranîn. Lê belê ev nake di hemiya de têne bikaranîn. Belê. Yani ew cudatiya we ji hev heye. Belê. Me got çi? Mesela dibêje ew ew ji min hez dike. Mes çawa bû? Ew Aktîf çêbû, li vê derê min çawa bû pasîf çû yani bû temamker. Ne weye? Belê mînak tê bidin ji bo te. Ez ji bo te pir dişxulim dibêjim. Belê em karin bêjin ez ji bo te pir xebitîm. Belê. Ez ji bo te pir xebitîm. Em vê dirê xebat binivîsin. Xebat çi ye? Bi tirkî? Bi tirkî çalışma. Çalışma. Çalışma ne? Em bêjin çalışma belkî rasttir çêbe. Çalışma. Ez ji bo te pir xebitîm. Mesela li vê derê te hate bikaranîn. Piştre ji bo wî em yekî bikar bînin. Me mînakeyê da jî wî. Mesela min ji wî re got. Newê. Min ji wî re got. Bel vê dirê wî wê bikar bînin. Mesela em bêjin çi? Ez çûme cem wê. Ez çûme cem wê. Belê. Bi vî şeklî me em çawa bikar tînin? Hesen tu mînakek bide ji bo me. Te ji bo me çi got? Te ji bo me çi kir? An jî ne? Te ji bo me çi kir? Belê li vê dirê jî me hate bikaranîn. Li vê dirê wê. Dûvre we. We çi stand? We çi stand? Em ê jî binivîsin. We çi stand? Yani jî dibêje çi yekî gotiye çi? Stranekê de gotiye mala me li cem mala we ye. Gotiye dilê min gelek ser te heye ne? Straneke kurmancî. Strana kê ye? Strana Miradê Kinê ye ne? Belkî em karin bêjin gelêrî jî geleke gotiye lê çêtir bûyî belkî meşhûr bûye. Gotiye mala me li cem mala we ye. Dilê min gelek ser te heye. Belê piştre gotiye wan Hesen mînakê bide. Ez ji boy wan pir Xemgîn. Hîn dibim. Ez ji boy wan bila vê. Ez ji bo wan Kurdî hîn dibim. Kurd Ez ji bo wan Kurdî hîn dibim. Ew kî ne Hesen? Ewna sêrvanê me ne. Ji bo sêrvan e tu Kurdî hîn dibî. Belê mala te ev e. Berxwedar bim. Mamoste tiştekî wan dike yani belkî ez yanlış fehm dikim. Va temam temam ker dema ku tê hevokê da ew ew hevoka diwe borî. Usta doğru. Ku weke temamker bin borî ne. Yani bi axlebe na na. Ku temamker bin heye ne borî bin. Lê ku ew bi xwe lêker bi şeklê lêker hatibine bikaranîn borî ne. Mesela me got çi? Mesela ez dibêjim min dît. Li vê dirê em karin bêjin ev hevok di dema borî de çêbûye. Lê belê ku bê ez ê bême cem te. Mesela di vir de te heye ama ev hevok ne ji bo wî paşerojê ye. Yanî wê di dema pêş de. Pêşerojê. Erê were cih. We fêm kir. Yanî wextê ku ev kirde bin dema borî ye lê belê ku temamker bin neya borî ye. Belê. Û ji xeynî vê ev cînav hineka gotine ne bi nav kirine gotine cînavên xwedîtî. Yanî bi tirkî dibêjin çi? Sahiplik. Sahiplik ne an jî aitlik dibêjin. Gotine cînavên xwedîtî. Xwedîtî gotine çi? Iyelik. An jî sahiplik. Yani vê bi vî şeklê jî di nav hevoka te têne bikaranîn. Em ê çend mînakekê ji wa bidin. Belê, mesela dibêjin çi? Em dibêjin ew hevalê min e. Belê, li vê dirê kîjan heye? Li vê dirê ya ku xwedîtiyê didê nîşandan kîjan e? Min e. Min. Ne weye? Yani min. Yani tirî bi tirkî vî şeklî nayne bikarin. Ne weye? Em bêjin çêbûna tirkî û ya kurdî ji bo ji hev cuda ye. Li vê direv hem dibê kirde, cana dibê temamkir û cana jî maneya xwedîtiyê derdixîne wê. Mesela em dibêjin çi? Ev hev an jî ew hevalê min e. Mînakeke dî ji bo te kerem ke. Ew penûsê te ye. Ev pênûsa te ye. Pênûsa te ye. Li vê derê çi heye? Dîsa xwedîtî heye, ne? Yêlik heye, yanî sahîplik heye em karin bêjin. Ev pênûsa te ye. Kerem ke Hesen can. Mamosta ez tiştekî bipirsim. Dema ku va ewan tên. bikaranîn ew herfê dawî li ba hev tê yoksa Belê maluma maluma ev nake ne bi hev re bin ew wê manê nadin. Belê me got çi? Pênûsa te li vê derê terkîb heye maluma. Yani bi vê bi vê nakê bi te bi te ve yan jî bi te ve tê girêdan. Ne wê? Yan jî mesela gotiye çi? Hevalê min. Yani ku dibê ev ê nebê bi hev ve nayêne girêdan. Ne wê? Yani bi tirkî derê dibêjin ilgî iyelikekî. Ev nakê jî bi kurdî ew ê an jî a Wanaka bi hev ve girê didê. Ferqa va ji çi ye? Ji nêrîtî û mêyîtiyê ye. Yanî ku te gote ku ev hevalê min e, ev heval yanî zilamek e, kurik e, lawik e ne wê ye? Ne, keçik e. Lê ku te te ku pênûsa min, pênûs di kurdî de mê hatiye qebûlkirin, ji ber wekî dibêjin pênûsa min. Belê. Ji bo wî mînakekê bidin. Mesela dibê çi min dibê min bêriya wî kiriye. Min bêriya wî kiriye. Bi rastî dibêjin min bêriya te kiriye ne? Strana kurmancî dibêjin min bêriya te kiriye li vê derê me ji wî re got. Min bêriya wî kiriye li vê derê dîsa em zanin ji bo zilamekî hatiye bikaranîn. Ne weye? Min bêriya bêrî jî em bêriyê binivîsin. Bêrî. Özlemek. Bêrî du manê wê hene em karin bêjin. Yek özlem ya dî jî saxmak yan yan jî em bêjin süt saxmak. Bêrîvan. Belê. Belê süt saxmak ne mesela dibêjin çi? Bêrîvan dibêjin. Dibêjin rabin em herin bêriyê. Yani em herin şîr bidoşin. Mamoste em dibêjin didoşin. Didoşin. He, doştin jî dibêjin, dotin. Ê tu zanî doştin an jî dotin navê wê lêkerê ye. Wextê ku çê dikin dibêjin ew doştin e. Mesela dibê min şîr doşt. An jî min doht. Lê bêrî navê wî karî hemî ye. Yani em bêjin tu ji mala xwe rabê heta herê mesela here çolê nav keriyê pez de tu wî şîrî bidoşê ew kar hemî bi navê bêriyê bi nav kirine. Belê. Yani ew navê weke bûye meslek. Navê meslekê bûye bêrî. Ama ew lêkera ku em dikin bi rastî çi ye? Doştin e. Wextê ku şîr doşin dibêjin min şîr doşt an min doht. Belê. Me got wî ji bo wê em bêjin mînakekê. Kerem ke. Wê min re xeyîdî. Na na bi vî şeklî bila xwedîtî hebê. Mesela em bêjin çi? Em bêjin ev ev birayê birayê wê ye. Wê ye. Belê me got çi? Ev birayê wê ye. Em zanin ji ber ku bira kurik e me pêveke nêrîtî bikaranîye û wê zaten ji bo jina ji bo pîreke tê bikaranîn. Ji bo me Ez çûme mala me. Belê ez çûme mala me. Yanî em bi rastî wilo nabêjin em dibêjin çûme mala xwe çêtir têne bikaranîn. Ne wê ye. Mesela dibêjî bêje bê mala me Me got çi? Me me mînakayê dabû bi rastî. Mala me xweşik e. Ne mala me. Li vê derê jî ji ber ku mal weke mê hatiye bikaranîn, pêveke mê me bikaranî. Dûvre wan. Em bêjin çi? Ji bo wan xwedîtî cîhat. Ez di gundê wan mezin bûm. Ez li gundê wan wan mezin bûm. Belê. Me got çi? Yani ev gund yê kê ye? Gundê wan e. Yani hem terkîbê xwedîtiyê digire ser xwe, ne wê cînavên me got temam kir û hem weke lêker ji xwe hem weke kirde hem jî weke temamker têne bikaranîn di nav hevokê de di nav zimên de. Me got bi rastî piçikî çawa bêjin yanî weke bê tevlîheviyek heye nava de lê ez karim bêjim ew piçikî ji çavkaniyan diqedê di kurdî de jî tiştên jê ne li gora em bêjin qural û qaîdeyan ne mesela di îngilîzî de jî hene hinek lêker ji lêkerê dî cuda ne tê dibêjin irregular yanî bê duzenin bê sîstem in piçikî cudatiya we heye di kurdî de jî di nav cînava de ew cudatî heye Em dixwazin, me xwest em çikî wê ji hevdû derxin bi zina Xwedê. Mamoste Kerem ke. Ya tiştekî bala min kişand. Ji dû nava ew tê tamamker tê. Se? Belê. Piştî piştî kirdeyê yanî. Yanî em bêjin di mesela me got cînav ew cînav weke kirdeyê têne bikaranîn û dem najê jî weke tamamker. Wextê ku kirde bin çêtir ji bo dema borî û bi şeklî têne bikaranîn. Belê. Dersa me ya cînava jî li vê derê xilas bû. Înşallah em ê derseke dî de dîsa berdewam bikin. Belê temaşevanê hêja em di vê dersa xwe de li ser cînavên kurdî hinekî sekinîn. Me di dersa dî de jî sekinîbû. Em karin bêjin dersa cînava li vê derê xilas bû. Heta derseke dî dîsa em ê li pêşberî we bin bi izna Xwedê. Bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.